İsmim Gökhan Aslan. Navê min Gökhan Aslan e. Ev nêzîkî 22-23 salan di nav hunera nîgarxêziyê de me. Min yêkem atölyeya xwe ya nîgaran sala 2006 li Amedê vekir. Diyarbakır'da ilk olarak açtım. Ji xwe di zarokatiyê de şiyana min abûresman hebûye. Lêbelê di şert û merjên wê demê de ez ne di haya wê de bûma rastî. Ji xwe malbatên me jî bi me re eleqedar nedibûn. Dibe ji ber ku dixwastin berê me bidin hinek warên din. Girîngî pê nedabin. Carna dema min li malê xebata nîgaran dikir. Bavê min hêrs dibû digot, kurê min waneye xwe bixebite, ev çi ye? Tu çima resman xêz dikî? Niha jî em di nehaya wê de ne ku gelo şiyana me heye an jî nebe. Hinek destê me bigirin. Ji ber ku hunera burjuvayê ye, em di nav karekî gelek bi mesref de ne. Ji xwe haya me ji vê hebû. Roja yêkem jî dema me gav avê te nava vî karî haya me ji vê hebû. Bûyexên em bikartînin ji ber ku li ser dolar ji dervey welatên em rûbrûyî mesrefeke cidî dibin. Firçe, tuval û tiştên din ên em bikartînin bi mesrefin ya rastî. Ez dibêjim heta em bi zorê em pê digihîjin û hewil didin karên xwe pê re bigihînin dê rast be. Ji ber ku li herêma me mixabin karsazên me nexwediyê vê çandê ne. Belkî pêkenûkek be lêbelê ew karsazên ku tên pêşangehên min hinek ji wan ji min dipirsin. Bêka ev karê min, ev kelûpelên ez bikartînim, çi qas mesref girtiye? Em rûbrûyê mirovên wisa jî tên. Bêyî ku hesab bikin ku ev tişt ji dilê me, ji hişê me derdikeve, pirsên bi wî awayî ji me dikin. Heta niha nîgarê minê herî biha di şertên Amedê de derdora 21,000 lîre ye. Lêbelê, eger ew xebat li ciheke din bûya, dê bihayê wî gelek cudatir ba. Em carna xebatên xwe dişînin mezadan û li wan deran kesên ku reqemên gelek cidîtir teklîf dikin jî hene. Malbat, ez bi giştî ji bo civakê dibêjim, eger zarokên wan xwedî hinek şiyanan bin û eger bixwazin li gel zarokên xwe keyfxweş bin, teqez divê zarokên xwe ber bi wî warî ve kanalîze bikin û dixwazim piştevaniya wan bikin.